عبدالله اوجلان لزندانê li İmralê li ser roj avayê Kurdistanê axifî got nabe hesedê çekên xwe deyne. Divê çekên xwe biparêze ji ber ku gorgotina Ocalan eger çekan deyne wê Daeş serê Kurdan jê bike, wê wan şer jê bike. Muhammed Ocalan vê yekê li ser zimanê birayê xwe Abdullah Ocalan dibêje ku li zindanê serdana wî kiribû. Di dema hevdîtina xwe û Abdullah Ocalan da got. Li gorî gotina birayê Abdullah Ocalan gotiye eger di navbera Kurdan û Şamê da çareseriyeke demokratîk pêk were wê nermiyeke baş çê bibe. Lê dibêje bawerî bi Ehmed Şerع nayê ew serê Daişê ye sibe çi bike nediyar e. Ev Abdullah Ocalan gotiye. Her wiha eşkere kiriye ku welatên Rojava pêwendiyên wan bi mezlûm Abdî Rebaşin. Abdullah Ocalan xwestiye ku ew pêwendiyên di navbera Kurdan û welatên Rojava da hîn baştir, hîn xurttir bibin. Rojava got silaha nikadîne got li qarşîxa IŞİD heye, li hêlekê jî Tirkiye heye got Kurdê wê dere eserî wan jêkine got. Rojava gerekmiş bikese got li taqa Suriye Cumhuriyeti. Suriye Arap Cumhuriyeti ne? Suriye Cumhuriyeti kanun ilan jî bikin got. Al ser aveci got ser başuru rojalat jî got gerektin edvana fahun me evet ne vakta vatiştana tek ser Rojava mecbara got bira millet deme rahat bike nertina serok vara haraniye belki havale Rojava jî ve baştanına u got asla got eğer demokratik çözümek buvese mani Şam'e havale meda got belki nermiyak şey bibe. Eğer go Ahmet Şer'a go sere eşite go büyüra go sıva çıbıka nebeli. Tabi havali muazzim parezer got ki yani batılı devlet go vi rasta rastu ne go havali mecikanın batılı devlet arada tam oyna khaya go Amerika rabuan Dağıstan'dan evan hene go içi ve hamna cikanın tecrübekin. Yani bir kenayı özet ta